Tirkên misyoner ên ku Kurdan wek hemal dibînin, bi nasnameya pkk êrişî nirxên Kurda dikin. Kadroya pkk Hêlîn Umît di hevpeyvîna xwe ya li gel yek ji organên medyayê yên pkk de got, Ez pdk wekî Kurd nabînim. Hêlîn Umît jî weke hêlîna Tirk di nav pkk de tê naskirin. Çawa dibe ku yekî Tirk derbarê Kurdan de bibêje ew ne Kurd in? Gelo Hêlîn Umît kî ye? Hêlîn Umît navê wê yê rastî Nilüfer Çoban e. Di sala 1978 an de li bajarê Kastamonê Tirkiyeyê hatiye dinê. Li Stenbolê mezin bûye. Di sala 1997 an de bi rêya hezkiriyê xwe re tev li PKK'ê bû. Pêşî ço Yewnanistanê, pişt re ço Şamê û li wir bi Öcalan re ma. Ji wir jî şandin Ewropayê. Paşê jî ew rêkirin Qendîlê. Endama Komîteya Navendî ya PKK'ê ye û bi salan tevî Mistefa Qeraso di rêveberiya Komîteya Çapemeniya Rêxistinê de kar dike. Di jiyana xwe de bajêrekî Kurdan nedîtiye û ji bilî Kurdên di nava PKK'ê de tu Kurd nedîtine. Îca zaroka Tirkan rabûye bi bê hurmetî dibêje ez PDK'ê bi Kurd nabînim. Hêlîna Tirk, bizanîbe dema PDK heyî hêj serokê te ji dayik nebûbû. Barzanî ev 150 sal e û PDK jî ev 80 sal şerê azadiyê dike. Bi hezaran pêşmerge şehîd bûne. Kurd bi pêşengiya PDK'ê fêrî şerê rizgarî û azadiyê bû. Rêbaza Barzanî PDK'ê li her çar parçeyên Kurdistanê bû çavkaniya xebat û tekoşînê. Heger dinya niha Kurdan nas dike, bi xêra serê PDK'ê ye. Bi tekoşîna PDK'ê Herêma Kurdistanê ava bû, Peymana Lozanê şikand. Hêlîna Kimaşxezî jî rabûye û bêrêziyê bi nirxên Kurdan dike. Ma kî Kurd e û kî ne Kurd e dê tu û partiya te diyar bikin. Hey bê rewş, PDK û Barzanî bi tekoşîna 100 salan Kurd û Kurdistan ji tunebûnê rizgar kirine. Dema ku hêlîn Tirk û partiya wê tunebû, Barzanî û PDK hebûn û li ser navê Kurdan têdikoşan. Yên ku hêlîn Tirk ji xwe re rêber dibîne mîna Duran Kalkan jî bi xêra PDK'ê fêrî çekgirtinê, agirpêxistinê û jiyana partîzanî bûne. Hêlîn Tirk di nava PKK'ê de bi palpiştiya Mustafa Qerasu Duran Kalkan bûye endama Komîteya Navendî. Ev necis ew qas ser xwe de çûye îja dixwaze balans bide Kurdan jî. PKK nirxên rûmetê di nava Kurdan de tune dike. Bi rastî jî ev bêehlaqiya Hêlîn Tirk rastiya PKK'ê jî eşkere dike. Diyar dike ku PKK çi qas bi pêwerên ehlaqî lîstiye. Ev 40 sal in PKK hewl dide dest dayne ser hemû destkeftiyên Kurdan. Siwarbûna ser pişta zarokên Kurdan ne bes bû, vêca dixwaze Tirkan jî siwar bike. Di kîjan tekoşîna cîhanê de gelên serdest, kolonyal dikarin şîretan li gelê bindest bikin. Ma Îngilîzek biçe nav Îrlanda û bibe rêveber dikarî bêje ez bawer nakim ev kes Îrlandî be. We nabêje. Îcar çima Tirkên di nav PKK'ê de wiha dibêjin? Ji ber ku PKK ne tevgereke kurdewarî ye, berûva jî tevgera kontrolkirina Kurda ye. Di bin navê enternasyonalîzm û biratiya gelan de Tirkan wekî qayyûm li ser Kurdan disepîne. Şagirtên Yalçın Kûçik li ser kar in. Li aliyekê Sirri Sureyya Onder, li aliyê din Figen Yüksekdağ, li aliyekê Hêlîn Umît, li aliyê din Duran Kalkan, li aliyê din Vasîlî Siyaylalı û li aliyê din Weysî Sarısözen ev hemû Tirk wekî dostên Kurdan tên pêşkêşkirin û li ser medya Kurdî desthilat in. Musîbeta herî mezin ew e ku ew gurên bi pîstê berxê li xwe kirine wekî nûnerê Kurdan diaxivin. Hemû jî kesên bêrêz, bêehlaq û bêrewişt in. PKK ji bo kesên wiha keştiyekê pir baş e. Li ku derê dijminên wiha doz hebin di bin sîwana PKK û saziyên wê de di bin navên hevkariya siyasî yên wekî biratiya gelan, avakirina demokrasiya hevpar, têkoşîna hevpar, tirkkirin û her wiha di bin sîwana PKK'ê de êrişî Kurdan dikin. PKK û saziyên wê bûne hêlîna van kesên bê nasnameya ehlaqî, êrişî nasname, dîrok û rabûrdiya Kurdan dikin. PKK ji salên 1980 ve hemû qadên xebata xwe bi taybetî çapemenî ji karbidestên dewleta Tirk, misyoner û kirêgirtiyên wiha re vekiriye. Yalçın Kûçik navekî dêrînê dewletê ye. Di navbera salên 1990 û 1999 de bi Öcalan re mîna hevserokekê xebitîn. Li pişt êrişa PKK ya salên 1990 ya li ser Kurdistanê dîsa Yalçın Kûçik hebû. Berpirsyarê peywendiyên dewleta Tirk û PKK'ê bû. Dinya hemû vê dizane. Paşê şûngirên Yalçin Kûçik derketin holê. Sirri Surreya Onder di nav van karbidestan de yek ji serokên mezin e. Tiliya wî di nava felaketên weke şerê xendekan de heye. Dirûşma em ê te nekin serok jî wî bi Selahaddîn Demîrtaş re avêtin. Tirkên nûnerên dewletê yên di nava PKK'ê de civiyayî dibêjin, Kurdên netewperest xirab in, PDK xirab e, yê ku pir bi kurdî diaxive xirab e, yê ku giraniyê dide kurdayetiyê xirab e, yên ku dibêjin bila kurd xwe bi rê ve bibin û divê dewletekê wan a cuda hebe xirab in. Bi kurtî ev misyonerên dewletê di nava PKK'ê de erkdar in. Li ser pişta kurdan bûn xwedî kursî, pere û nav. Kurdên dijî van nûnerên dewleta Tirk radibin tên teşhîrkirin. Lê belê em dibêjin ev Tirkên wekî dostên kurdan dixwîn nikarin bibin dostê kurdan. Û mîna vê peyva di pirtûka Gregorî Petrov ya bi navê Welatê Zambaq de gotî, Ya Xwedê, tu min ji dostê min biparêze, ez ê xwe ji dijminên xwe biparêzim.